Bi bîranîna her komkujiyekê li Sûrî pêwîstiyeke û ev têwateya weke em bi nav dikin. Vejandina bîrê weke nîşana rola dadweriya veguhêz di şopandina van komkujiyan de. Helbet, hemû komkujî çi kîmyayî bin, çi nekîmyayî bin girîng e ku hev tim bên ronî kirin. Lê çekên kîmyayî bi taybetî weke çekekî navdewletî qedexekirî, bandoreke mezintir di bibîranîna wan de dihêle. Divê ev bûyer di bîra me de zindî bimînin û em wan fêrî zarokên xwe bikin, da ku tawankar bigihîjin edaleta rastîn. Her kesê ku li dijî gelê Sûriyê tawan kiribe, bê cezakirin. Helbet, ji bo dadweriya ve guhêz, dê di vê mijarê de bi awayekî bingehîn û berdewam hevdîtineke taybet bi malbatan de hebe. Dê naxind û evdîtinên taybet bi hemû qurbaniyên ku li Sûrî bûn re hebin û ji bo piştgiriya derûnî û yasayîya wan di vî warî de. Ji bo qerebûkirina zerarên wan û başbûna wan û ji bo piştgiriya derûnî û yasayîya wan di vî warî de. إن هذا اللقاء اليوم ليس مجرد استذكار لمأساة بل هو أحد الناجين أنا وعائلتي. Ez û malbata xwe yek ji rizgarbûyên êrişa heftê Nîsanê ne, ew roja gelek mezin ku kuştina bêdeng bû, mirina bêxwîn. Ya ku tawankar Beşar Esed û alîkarên wî ji milîs û dewletên piştevan re. Wekî tolhildana li berxwedana xelkê wûtêya Rojhilat, piştî êrişeke çil rojî li ser Dûma û deldora wê pêşkêş kir. Ji bo ku me neçara bikin û biçûk bikin, lê tenê bi van mûşekên sarîn û madeyên kîmyayî yên kujerê bêdeng karîn. مدينة دوما إخواني شأن جميع المناطق Helbet, ez û xwişka xwe û zavayê xwe û zaroka wê ya di zikê wê de em ji qurbaniyên wê rojê bûn. Serê sibê di saet şeşan de li ser nûçeya ku li meydana şehîdan bombebarana kîmyayî çêbûye. Em li jêrzemînekê veşartî bûn û li ser wê nûçeyê mejiyê me ev şok qebûl nekir. Ez bi lez derketim da ku li xwişka xwe û mêrê wê bigerim û dilê xwe rehet bikim. Ji jêrzemînekê bo jêrzemiyekê din û ji rewşekê bo rewşekê din ji ber bombebarana ji derve. Ez gihîştim ber deriyê mala wê, min bergeke mezin li ber deriyê malê dît. Min ber rakir min dît xwişka min, mêrê wê û şêxekî bi wan re mirine, Xwedê rexma xwe li wan bike. Piştî sizadan û dadweriya veguhêz, ez daxwaza tiştekî tenê dikim, ew jî em cihê veşartina wan bizanibin. Gelek gotegot îhîştên me hinek dibêjin hatine şewitandin. Hinek dibêjin hatine pêçan û ji bo malbatên rejîmê hatine şandin wekî ku ew nasên wan in û hatine kuştin. Gelek gotegot hene, em tenê dixwazin bizanibin herî kêm ji bo em dilê malbatên xwe û dilê dayika xwe hênik bikin. Da ku biçe û rehmê ji wan re bixwaze, ew giyan çûn cem Xwedayê xwe û em wan şehîd dihesibînin. Lê em daxwaza kêmtirîn tişt dikin, ew jî zanîna cihê veşartina wan e. اليوم وذكرى هذه المجزرة